Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we û ehlê we û li ser temamê musulmana bê. Ji bername Hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam em careke dîtirê li hember we ne û sohbetê xwe em didomênin ji hedîsê Pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam. Bernameyê me yê bihurî me ji kitaba Kutubi Sitte sohbeta xwe dikir. Dîsa em ê bi wî şeklî bidomênin li ser behsa îman û îslamê û li ser fezîleta îman û îslamê li ser va heqîqetê hanêkê hedîsê Resûlê Xuda aleyhissalatu vesselam me ji we re digotin. Îro jî di vê manê de hedîsekî dîtirê ez dixwazim bixwînim. Ev hedîsa hanêkê jî ji Ebdullahê kurê Mesûd El-Hezelî radiyallahu anhu hatiye riwayetkirin. Ve se'elehu raculun ma siratul mustaqîm. Yanî zilamek jê dipirsê ji Ebdullahê kurê Mesûd radîbûna Xweda lê bê, dibê siratul mustaqîm çi ye? Malûmê we tev de ye. Em di her Fatîhê de gava ku em dixwînin em dibêjin çi? Ihdina siratal mustaqîm. Yanî ya Rabbî tu me hîdayet bike li ser riya mustaqîm, li ser riya rast. Îcar riya rast çi ye? Vê rê jê dipirsê, ev riya rast ku em hemî dixwazin ev çi rê ye? Qale Ebdullahê kurê Mesûd radîbûna Xuda lê bê dibêjê Terekna Muhemmedun fî ednahu we terafuhu fil cennetî. Dibê riya mustaqîm ew riya ku Muhammed aleyhissalatu vesselam em li serîkekî wê danîn yan li ser seriyekî wê li ser serê wê ewil ku em danîna nîşanî me daye û seriyê dîtirê jî we terafuhu fil cennetî. Seriyê dîtirê jî di cennetê de ye. Riya mustaqîm ew riya ku Hezretê Muhammed aleyhissalatu vesselam em ji cehaletê zîvirandin, em ji îbadetê put û senema zîvirandin, em ji temamê exlaq, bêexlaqiyê, cehaletê em xilas kirin, em anîn danîne ser cehda, tabîrî cayîs e, em danîne ser cehda Îslamê. Wiha ew ciyê ku em anînê de danîne li ser wê derê ji bo ku em dînê xwe bimeşênin. Ew seriyekî vê riya hanêk e, riya rast, riya mustaqîm e. Seriyê dîtirê jî diçê ku derê? Diçê cennetê yanî. Dolayısıyla ev riya ku em tê de ne, Pêxemberê Xweda nîşanî me daye û ji bo ku em tê de bimeşin, Ha ev cehda hanêkê, ev riya hanêkê, riya mustaqîm ew e ku Pêxemberê Xweda em li serê wê nake danîna û serê wê dîtirê jî digihê cennetê. Yanî mana ê ku li ser vê rê bimeşê di dawiya vê riya hanêkê de çi tê? Cennet tê. Ev riya mustaqîm e. Lê belê we an yemînihî cewadun. Ev riya mustaqîm ku wisa rast diçê, ji aliyê wê rastê ve hinek cade jê diçin, hinek rêçik jê derdikevin. We an yasarihî cewadun. Hakeza ji aliyê wê çepê ve jî çi dibê, hinek cade û rê jê qut dibin, jê diveqetihin. Heta li hedîsekî dîtirê de dibê Pêxember selam ewsa xetekî bi destê xwe xeteke rast li erdê bi darik ewsa xetekî rast dikişînê dibê ev riya mustaqîm e û ji aliyê wê rastê ve bi vî şeklî hinek rêçika jê derdixê û ji aliyê çepê ve jî hinek rêçika jê derdixê dibê hinek cehdê bi vî şeklî jî hene. Ev riya rast riya min e û riya Xweda ye û ev rêkê hanêkê jî riyê batil in ku xwediyê van fikrê dîtirê berê insana dixwazin bidine wanakê. Ji ev hedîs jî wê nadibêjê. Ji aliyê rastê wê ve hinek rê hene, ji aliyê çepê wê ve jî hinek rê hene. Ama cadekekî ku pêxember em danîne serê wê û serê wê dîtirê jî di cennetê de ye, ev cada hanêkê ye Û ev rêkê dîtirê jî, hinek rêçikine dîtirê jî, cehdene dîtirê jî ku ji vê rê diveqetin ji aliyê çepê wê ve ji aliyê rastê wê ve hinek cehde hene. Ve themme ricalun yed'ûne men merre bihim. Ha keza îca dibê li ser va rêçikê ku ji wê cehdê qut dibin, ji va ji vê cehdê diveqetihin, Hinek însanin hene, hinek zilamin hene. Çi dikin? Yed'ûne men merre bihim. Wan kesê ku di vê cehda musteqîm de, cehda Xuda û Resûlê Xuda de ku dimeşin, dixwazin pê herin cennetê, ew kesê ku dikevin vê cehdê de, evê ku li ser van rêçikê dîtirê jî sekinî hinek zilam in sekinîne, çi dikin gazî van ehlê cehda musteqîm dikin, rêya musteqîm dikin, gazî wanakê dikin. Dibê werin rêya xelasiyê, rêya azadiyê, rêya serfiraziyê, rêya xweşiyê, rêya ez te re bêjim ku îro bi fikirê îro em dibêjin mesela rêya demokrasiyê, rêya ez te re bêjim rêya xweşiya dinya û axiretê, rêya rehetiyê, rêya serfiraziyê rê ev rêçikê me ne werin werin ba me bi vî şeklî gazê însana dikin. Femen exeze fî tilkel cewadî întehet bihî îlen nar. Ha lê belê dîqat bikin ew kesê ku ji vê cehda ku pêxemberê me em li ser danîna ku cehda Qur'anê ye, cehda sunnetê ye, tarîfa wê nake di Qur'an û sunnetê de hatiye kirin û Xwedayê Teala nîşanî me daye Xusûsiyetê vê cehda hanêkê ku em tê de bimeşin berê xwe viyalî wiyalî venedin û tê de bimeşin em ê herin cennetê. Lê belê ewan kesê ku ew rêçikê ku jê diqetihin û ez ji we re bêjim însan li zilam li ser wan rêçika sekinîne û gazî dikin û hinek ji bo keyfê gazî dikin, hinek ji bo menfeetê gazî dikin, bi wer menfeet li vir e, werin keyf li wir e, werin vê lezzet li vir e, werin hurriyet li vir e û gazî wan kesê ku di vê rê de dimeşin gazî wanakê dikin. Hînga ku wanê ku di vê cehda musteqîm de dimeşin guhê xwe bidin van kesa, yanî maluma cehda ku tê de ne cehda Xwedê û Resûlê Xweda ya. Û van kesê ku ce gazî wa dikin dibê werin wê dê derkevin wan bibin tabi'ê me, bibin hevalê me, bibin xwediyê fikrê me, li pey me bimeşin, di wê cehdê de nemeşin. Hînga ku berê xwe bidin wan insana û bikevin cehda wanakê de, Întehet bihî îlen nar. Ew cehde jî, ew cehde jî di kur de xilas dibin, di cehennemê de xilas dibin. Cehda ku pêxemberê Xuda em li ser danîna, di ku de xilas dibê, dawiya wê diçê cennetê. Ê ku tê de bimeşê vî alî wî alî ve xwe nedê wê here cennetê. Ev rêçikê ku ji aliyê rastê ve, ji aliyê çepê ve jê qut dibin û insan li ser wan sekinîne û gazî dikin dibê werin bi me re bimeşin û bikevin rêka me de. Hinga ku însanê musulman li ser vê cehda hanêkî musteqîm, hinga ku berê xwe bidin bi rastî ve weye berê xwe bidin va cehdê çepê ve vî alî ve wî alî ve gaziya van însana bêxin guhê xwe li pey wa herin, cehdê wa diçine ku derê întehet bihî îlen nar. Ew cehdekê wanakê jî dawiya wanakê cehennema. Dawiya wanakê cehennema. Ji vê hedîsê ev tê fêmkirin, hê hedîsa me xilas nebûye gelî temaşevana, di new'ê riya di vir de pêxemberê Xweda ji me re tarîf dike. Çi ye? Yek jê ewa ku mesela em bêjin Xweda û Resûlê Xweda nîşanî me daye û em jî daîma Fatihê dengê em dixwînin em da'w dikin, em dibê ya Rebî di berê me bidê riya musteqîm, riya rast ku serîkî wê li vir e, seriyê wî dîtirê jî diçê ku dirê diçê cennetê de xilas dibê. Û ji aliyê rastê wê ve ji aliyê çepê wê ve jî rêçik qut dibin. Bi navê demokrasiyê, bi navê layiqlixê, bi navê kemalîzmê, bi navê apoîzmê, bi navê ez te re bêjim hurriyetê, bi navê azadiyê falan wesaîre çi dibin bila bibin. Fikir her ev her yek ji van nake fikirek in tabî. Ev fikira ku Xweda daye me, pêxemberê Xweda daye me cehda wan nake ji xwe malûm e. Ev ê dîtirê jî fikirê însanan e. Cehdê ku însana veqetandina. Di serê vî tiştê hanêkê de şeytan heye tabî. Şeytanê însî jî Propaganda cehda şeytanê cinî dikin. Cehda Xweda û Resûlê Xweda heye. Însanê Musulman, însanê li ser heqiyê bin, propaganda vê cehdê dikin, cehda musteqîm dikin ji xelqê re, berê xelqê gazî vê cehdê dikin. Berê xwe bidin Xwedê, berê xwe bidin pêxemberê Xwedê, berê xwe bidin wehyê, berê xwe bidin Quran û sunnetê. Bi vî şeklî ê ku ehlê Xweda ne gazî xelqê bal riya Xweda û Resûlê Xweda ve dikin. Îca ev rêçikê dîtirê rêçikê şeytan in. Fikrê şeytanî ne, fikrê batil in. Cehda Xwedê dawiya wê nake cennet e. Cehdê dîtirê ku fikrê şeytana ne, fikrê şeytanê ins û cinnî ne, fikrê xirabiyê ne. Ji xeyrî cehda Xwedê na, ew cehde çi cehde dibe bila bibe, navê wê çi dibe bila bibe, cehda kî dibe bila bibe, fikrê kî dibe bila bibe, bi çi navî dibêjin bila bibêjin, temamê va cehdê dîtirê nîhayeta wana kê di kur de xilas dibe, finnar dibêjê. Di agir de xilas dibe. Yanî ew cehdê dîtirê hemî dawiya wê nake rêwengiyê xwe dibin cehennemê. Dixwaze navê wê çi dibe bila be, dixwaze çep dibe, dixwaze rast dibe. Gava ku ne cehda îlahî bê, ne cehda pêxember bê, ne cehda ku pêxember tê de meşiya bê, ne cehda ku Xwedayê Teala nîşanî me dabe bi Quranê tarîfa wê nakê kiribê, kîjan rê dibe bila bibe dawiya wê nakê diçê ku derê? Diçê cehennemê. Çunku cehda cennetê yeke tenê ye belî ye. Ew jî cehda mustaqîm e, ji lewma em jî dibêjin ihdîne siratal mustaqîm, ya Rebî tu riya mustaqîm nîşanî me bidî. Berê me nedê vê rêçikê viyalî û wiyalî. Ji ber wî qasî dibê ew kesê ku li ser wa rêçika disekinin gaziya xelqê bal kî ve dikin? Bal şeytan ve dikin. Bê werin riya şeytan tabî nabêjin werin riya şeytan. Bê ev der riya xilasiyê, ev der riya xweşiyê, ev der riya rehetiyê ya, ev der riya nizam çi ye, nizam çi ye bi navê irqê, bi navê asabiyetê, bi navê xweşî û rehetiyê û falan. Gazê însana dikin, xweşê nefsa însana jî tê. Însan çi dikin? Ê ku berê xwe bidê bi aliyê rastê ve jî, bidê aliyê çepê ve jî gava berê xwe ji cehda Xwedê û Resûlê Xweda gava zîvirand, dawiya temamê cehda ku dera, dawiya temamê rêçika cehda cehennem e gelê misilmanan. Em vê ji bîr nekin. Yek rêkeke tenê mensûbê xwe, rêwengiyê xwe dibê cennetê ku ew jî musteqîm e, sirata musteqîm ku em dibêjin. Ji xeyrî wê rê her rê kî xwediyê wê dibê bila bibê, navê wê çi dibê bila bibê, zikrê wê çi bê bila bibê, wesfê wê çi dibê bila bibê, kî bi destê kî bê bila bibê ferq nake. Her rêka ku ji rêka musteqîm diveqetihê Ew rê dawiya wê nake diçê ku derê diçê cehennemê, ê ku bikevine wa riya de jî neûzûbîllah û venegerin, poşman nebin û ne û nekevine careke têre riya musteqîm de, mensûbê va riya hanêke jî hemî xwediyê wa nake yanî xwediyê va riya mensûbê xwe dibine ku derê dibine cehennemê di cehennemê de xilas dibê. Ji ber wî qasî gerek em hey ji vê nake hebin. Wemen exeze ala siratil mustaqîm inteha bihi ilel cennetî. Ama çi kesê ku xwe bi riya mustaqîm bigirê, guhê xwe ji van fikrê dîtirê re, ji van dengê dîtirê re, ji van gaziyê dîtirê re, ji van rêçikê dîtirê re çavê xwe ji wa re bigirê, guhê xwe ji wa re bigirê, baş bawer bike ku bê ev rê riya Rabbê min a. Kî çi dibêje bila bibêje. Rebbê min gazî min bal vê rê vedike. Pêxemberê min ev rê nîşanî min daye. Ez anîme danîme ser serê vê rê. Gotiye di vir de bimeşe. Û ji xeyrî vê nake. Kî çi dibêje bila bêje ji min re ne xeme ez berê xwe nadime we. Ez tercîha ti rêyî li ser rêka Rebbê alemê nakim. Ez tercîha ti dawetî li ser daweta Resûlê Xuda nakim. Resûlê Xuda ji min re gotiye a ev e riya rast. Ev a riya rast, riya pêxembera, riya şehîda, riya saliha, riya ez te re bêjim xec û saliha, ev rêka hanêkê ye ku rehberê vê rêya hanêkê, pisûla vê riya hanêkê jî Quran û sunnet e. Ji xeyrî vê pê ve kî bi çi navî dibêjê bila bêjê, ez qebûl nakim, berê xwe ne viya lê vedim, ne viya lê vedim, ji xeyrî riya Xwedê pê ve ez bi ti rêyî ve nameşim. Avê ku bi vî şeklî bikê û dewam bikê li ser vê riya hanêkê ser riya mustaqîm, inteha bihi ilel cennetî, wê ew rê wî însanî nîhayetinde bibê bal cennetê ve. Çunku dawiya vê rê cennet e. Kesê ku li ser ewkî bikê, li ser vê nakê îstîqrar bikê û guhê xwe nedê viyalî wiyalî, fikrê batil, fikrê xeyrî îslamî ji xwe re nexê fikir, xwe bi wa aqîda negirê, xwe bi wa exlaqa negirê, xwe dengê wa denga nexê guhê xwe de û tercîha ti rêyî li ser riya musteqîm nekê, înşeallahu teala wê ew rê wî bibê bigijînê mexseda wî ku cenneta Xweda ye, çunku dawiya vê rê cennet e. Pey re dibê Ebdullahê kurê Mesûd razîbûna Xuda lê bê hînga ku ev tiştê hanêkê got û bêde thumme qara'a Îbnu Mesûd Îbnu Mesûd ev ayeta hanêkê xwend ve enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûhu ve lâ tettebi'us subule feteferreqa bikum an sebîlîhî Ev ayeta hanêkê Ayeta En'am sûretê yanî ayeta sûretê En'am ayeta 152 da. Ev ayeta hanêkê Sûretê En'am ayeta 152 ya. Ha îca dibê pey re pey ku ev îzahata hanêkê kir û pê de çi kir ev ayeta hanêkê xwend. Ayet çi dibêjê? Xwedayê Teala dibêje tarîfa riya xwe dike, riya musteqîm dike we enne hâzâ sirâtî musteqîmen. Ha riya min a rast ha eva nake ya. Ew ew riya ku tarîfa wê bi Qur'anê hatiye kirin. Ew riya ku ayetê Qur'anê pisûlayê wê nake ne. Ew riya ku Xwedê behs kiriye yanî bi ayetê Qur'anê tarîfa wê nake kiriye û ew riya ku sunneta Resûlê Xweda îzah kiriye, ew Xwedayê Teala dibê riya min eva nakiya, riya musteqîm, riya rast eva nakiya. Fettebi'ûhû ey gelî ehlê îmanî win bibin tabi'ê vê riya min, ev riya min a rast ha ev e, ew riya ku Muhammed aleyhissalatu vesselam ummeta xwe anî li serê wênakê danî û tê de dayî meşandin, win jî bibin tabi'ê vê riya hanêkê, wela tettebi'us-subula Ha ev rêçikê dîtirê ku ji rast û çapê wênakê ve jê diveqetihin ku navê wanakê fikrê işte filan tiştiye, fikrê filan tiştiye, ez te re bêjim riya filan kesa, riya filan kese, win nebin xwe ewkê yanî tabi'ê va rêçikê viyalî û yalî. Berê xwe ji riya Xwedê, gava xwe ji riya Xwedê nezîvirênin û nebin tabi'ê van fikrê û ji xeyrî vê riya hanêkê. Ev fikir fikra Qur'anî ya, aqîda Qur'anî ya, aqîda sunneta Resûlê Xuda ya, riya ku pêxember tê de meşiyana, riya ku pêxemberê me tê de meşiyaye, eshabê wî kiram tê de meşanna, ha ev rê eva nake ya. Eger ku hûn jî dixwazin hûn bikevin cennetê de û riya musteqîm madem hûn dixwazin, wî wextî berê xwe bidin vê rê. Wela tettebi'u subula. Subul ev riyê ku ji vê rêçikê xwe diqetînin. Ji aliyê rastê ve ji aliyê çepê ve rêya musteqîm ev e. Ê ku bi vî alî ve bi vî alî ve vî alî ve jê diqetihin ew rê jî subul ji wan re tê gotin. Yanî ew riyê batil in, fikrê batil in ku ji vê nakê qut dibin, ji heqîqetê dûr dibin. Çi qeherin Wê zehftir ji heqîqetê dûr bibin, halî le win jî nebin tabi'ê va rêçikê dîtirê, çima feteferreqe bikum an sebîlîhî. Wê ev rêçikê dîtirê we ji rêya musteqîm qut bikin. Çunku gava hûn ketine wa de hûn ê dûr bin. Çiqa hûn herin hûn ê dûr bin ji vêya eslî ku rêya musteqîm e, hûn ê jê dûr bibin, gava hûn jê dûr bibin hûn ê ji cennetê dûr bibin. Çunku ew rê riya musteqîm e, riya cennetê ye. Îca dibe ev ayeta hanêkê xwend bi vî şeklê hanêkê ev cewaba vê suala hanêkê da. Îca gelî temaşevanê hêja em hemî gereke bi vê manê meyzên hinga ku me got ihdîne siratal musteqîm. Ya Rabbî tu me hîdayet bike ser riya musteqîm. Gereke ne bi zimanê xwe tenê em vê nakê bêjin. Tamam em riya musteqîm Mîsalen em nas nakin ema em dixwazin ema em bawer dikin ku riya musteqîm çi ye? Ew riya ku xwediyê xwe dibe cennetê. Ew riya ku Xuda nîşanî me daye. Ew riya ku pêxemberê Xuda tê de meşiyaye û nîşanî me daye û dostê wî tê de meşiyan û nîşanî me dane. Em dibê ya Rebî tu wê rê bêxê nesîbê me jî. A lê belê hînga ji alîkî ve em her ro vê nakê bixwên di Fatihê xwe de. Em vê dua hanêkê bikin. Lê belê ji aliyê dîtirê ve jî em rabin xwe ji vê rê derxin. Berê xwe bidine riyê dîtirê, bi navê irqê, bi navê ez te re bêjim menfaetê, bi navê nefisperestiyê, bi navê kêfxweşiya dinyayî, bi navê zengîniyê we ya xwe te bi navê çi fikrê dibê bila bê. Înga ku em rabin, em berê xwe em di rêya dîtirê de bimeşin û em bê ya Rebî di berê me bide riya musteqîm ev tiştekî şaş e. Madem tu riya musteqîm Ez ji te re bêjim dixwazê Xwedayê Teala bi Quranê tarîfa riya musteqîm ji te re kiriye. Pêxemberê Xweda riya musteqîm nîşan daye heta bi temamê heyata xwe riya musteqîm nîşanî me daye. Yanî riya musteqîm wî wextî çi ye? Riya musteqîm riya wan kesê ku pêxember in, pêxember di kijan rê de bûne meşiyane ew riya musteqîm e. Eshabê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di kijan rêya de meşiyaya, bi kijan exlaqê heyata xwe dewam kirine ew rêya musteqîm e. Ew çilo bûn, ew çawa dimeşiyan, wa çawa heyata xwe heta ku mirinê heyata xwe meşandin rêya musteqîm e we qardişim. Eger ji alîkî ve tu bê musteqîm, ya Rabbî tu min hîdayet bike ser rêya musteqîm û Xweda jî rêya musteqîm nîşanî te dabe bi Qur'anê, pêxemberê Xweda jî ev dersa hanêkê tarîfa vî tiştê hanêkê kir bêj te re. Lê belê hinga ku werê meşandina vê rê tu di vê rê de nemeşê, tu berê xwe viya lê ve bidê, tu berê xwe bûya lê ve bidê, tu vir de bimeşê, tu wir de bimeşê, mana ku tu dibê ihdina siratal musteqîm çi yanî? Tu diçê tu nexweşî tu diçê doxtorekî tu dibê ez têşim hal û meseleyê min ev e. Doxtor jî nexweşiya te tesbît dike. Çi dike? Ji te re reçete yaz dike, îlaca didê te. Tê bi vî şeklî bike, vî şeklî bike, vî şeklî bê te ji vê nexweşî xilas bê. Tamam ama tu tê tu dîsa weke xwe dikî. Tu wa îlaca îstîmal nakî. Tu li wê reçetê nameyzênî, tu bi wê reçetê emel nakî. Tu li gor keyfa xwe dîsa dixwê û divexwê û tu îşê xwe ji tewsiyê doxtor nayînî. Rêya ku doxtor nîşan dide tu îşê xwe jî nayînî. Mimkun e ku tu ji vê nexweşiya hanêkê bi vî şeklê xilas bê. Yanî reçete yazkirina doxtor tenê tu feyde nadê te. Wê reçetê heta îvala tu di stûyê xwe de daleqînî jî feyde nadê te. Îca gelî temaşevana. Yanî di vê xusûsê de gerek e em hey ji xwe hebin. Em hemî riya mustaqîm em ji Xwedê dixwazin. Em hemî em riya rast ji Xwedê dixwazin. Her kesê ku dibe ez musulman im, dilê dimeyzên hînga dikeve ser li me jî devê nake dixwazî. Kes ji me ku em cennetê naxwazin tune ya. Kes ji me ku em bê wela em dixwazin herin cehennemê jî tune ya. Em hemî ji cehennemê hifza xwe dikin û em hemî taleba cennetê ji Xweda dikin. Lê belê em baş bizanibin ku riya vî tiştî heye. Usûl û qaîdê vî tiştê hanêke hene. Bi xwestinê tenê ev îş çênabe. Lazim e em çi bikin? Ev riya hanêke çi rê ya? Ev riya hanêke riya kî ye? Kî di vê rê de meşiya? Riya kî ye riya mustaqîm? Em guhê xwe bidin va ayetê hanêkê. Ê ku madem dixwaze here cennetê gereka riya cennetê riya Xuda ku nîşan daye gotiye we enne hada siratî. Ha ev e riya min. Mustaqîmen. Ew riya min e ku rast, ha ev riya hanêk ye. Hûn dixwazin hene cennetê û ne di vê rê de bimeşin. Yani heq û batil bi vî şeklî. We illa eger ku naxwazin herin cennetê, wî wextî gava hûn bikevin va riya diye va riya hanêkê dijî hûn ê herin cehennemê. Hûn vê bikin hûn ê herin cennetê, hûn vê nekin hûn ê herin cehennemê. Xwedayê Teala ev tişt ji me re tarîf kiriye. Ji xwe ji bo ku ev tişt ji me re were îzahkirin Xwedayê Teala Quran ji me re şiyandiye. Xweda Quran ji bo ku em riya mustaqîm nas bikin şiyandiye. Temamê Quranê riya mustaqîm tarîfa riya mustaqîm ji me re dike. Riya ku mirov pê here cennetî. Ya malum e rê mesela ku em dibêjin cehde ne mesela cehdekekî ku mirov ji xwe re tê de meşê. Bi mana heyatê ya. Em kîjan heyatê bimeşênin em ê herin ew heyat wê me bibê cennetê. Em kîjan emelî bikin di heyata xwe de ew emelê me wê me bêxê cennetê de. Hem dinyayê hem axretê wê cennetê bêxe nesîbê me. Em xwe ji kîjan emela muhafaza bikin ji bo ku em neçin cehennemê. Emelê cehennemê çi emel e? Emelê cennetê çi ye? Riya cennetê kîjan e? Riya cehennemê kîjan e? Ê ku çi dikê diçê cehennemê, ê ku çi dikê diçê cennetê. Yanî gerek em em va tiştê hanêkê sadece ne bi xeberdan û ne bi dev û ne bi dua tenê wekî bikin. Lazim e di heyata me de jî ev tiştê hanêkê hebî. Temamê heyatê bi xwe ve girê didê. Yani vêga hinga ku em îbadet ji Xwedê re nekin û em bê ya Rebî tu me bêxê riya mustaqîm. Di riya mustaqîm de îbadet heye. Di riya mustaqîm de teqwa heye. Di riya mustaqîm de naskirina Xweda heye. Di riya mustaqîm de îtaeta Xweda heye. Îtaeta pêxemberê Xweda heye. Riya mustaqîm ku helalê Xweda mirov xwe bi helalê Xweda bigirê ya. Riya mustaqîm ku mirov xwe ji heramê Xweda muhafaze bikê. Riya mustaqîm ku mirov ew riya ku ew exlaqê ku Xwedê jê his dike hemû xwe bûye exlaqî bigirê. Mo hiş Xwedê bike, hiş pêxemberê Xwedê bike, hiş Quranê bike, hiş Îslamê bike. Li ser her tiştê xwe re va tişta bigirê. Yê ku bikeve riya mustaqîm gerek e qîma xwe bi va tişta bênê. Riya mustaqîm gava ew e ku mirov di ticareta xwe de li Xwedê guhdarî bike. Çi helal e, çi heram e. Di nava mala xwe de mirov mala mirov, heyata mala mirov, terbiya mirov li gor çi bê? Gerek e mirov hej vê hebê. Li gor Quranê û sunnetê an na. Yanî rêya mustaqîm va hemiya bi xwe ve girê didê gelê Muslimana. Ez rêya mustaqîm dixwazim lê belê ez bê li mêjim, zarokê min bê li mêjin. Ez rêya mustaqîm dixwazim ez helal heram guhdarî nakim. Ez rêya mustaqîm dixwazim lê belê ez te min zulmê li xelqê dikim. Ez rêya mustaqîm dixwazim ama ez te re bêjim ez heramî xeber dim, heramî emel dikim. Ez rêya mustaqîm dixwazim, ez dînê xwe nas nakim, pêxemberê xwe nas nakim, Qur'ana xwe naxwînim, pê emel nakim. Eva nake xapandine gelê Muslimana. Yê madem xwe daxwaziyeke mirov heye, gerek e mirov li gor daxwaziya xwe hereket bike. Tu diçê deriyekî tu çi dikê zare zarê pê re dikê, zar zar dikê, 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 dikê ji bo ku tiştekî bidê te. Ê gava ku bidê te tu bavêjî çopê. Mana vê zarezarê çi ye wî wextî? Ji ber wî qasî gelê Muslimana lazim e Em ge madem em hemî cennetê dixwazin, gerek e em ji xwe re di serê xwe bêxin nava her destê xwe de cennet çilo tê kar kirin. Emelê ehlê cennetê çi ye? Halê ehlê cennetê çilo ye? Îbadetê wa çawa ye? Heyata wa çawa ye? Ez ji te re bêjim şertê meşandina heyatê ji wa re çilo ya ji pêxemberê Xweda mirov meyzênê ew çilo heyat meşandibê ha demekî heyata ehlê cennetê bi vî şeklî ya. Gerek ez jî tabiî wî bibim. Ji ber wî qasî mutabeata pêxemberê Xweda muhim e. Ji ber wî qasî mutabeata ulemayê Îslamê muhim e. Ji ber wî qasî mutabeata eshabê Resûlê Xweda muhim e. Çunku evanakê ê ku bi rastî di riya cennetê de meşiyan ev şexsê hanê ne nimûne ne ji bo me. Lazim e em jî pey wa bimeşin. Madem me îman bi wa aniye gerek em pey wa bimeşin. Madem daxwaziya me jî weke ya wanakê cennete razîbûna Xweda ye gerek em guhê xwe bidine vî tiştî û vênax bêxin ji xwe heyat. Lê belê malesef îro em hemî divê Musulman in, ema emelê me ne emelê ji te re bêjim Musulmana ye. Heyata me, ticareta me, exlaqê me, munasebetê me, hevaltiya me, dostaniya me, neyartiya me ne li gor Quranê ye. Vê şeklê hanêkê hema sadê ku em bêjin ihdina siratal mustaqîm evanakê tenê me xilas nake. Dixwazê, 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 dixwazê ama tiştekî nake. Ma vê şeklê çi nabe gelê Musulmana? Ji ber wî qasî Lazim e em guhê xwe bidina Rabbê xwe, em guhê xwe bidin Pêxemberê xwe, îşte Xwedayê Teala ji me re dibêje, Ve enne hâzâ sirâtî mustaqîmen. Ev hukmê xwe Xwedayê Teala hemiya ji me re îzah dike, helalê wî, heramê wî, qenciyê û neqenciyê falan falan nîşanî me dide, paşî dibê ha riya min a mustaqîm ev a. Yanî ez xeberdanê xwe dixwazim xilas bikim. Riya mustaqîm Quran e. Emelkirina bi Quranê ya, emelkirina bi Resûlê Xweda ya, mutabeeta Pêxemberê Xweda ya, yanî xwe dûrkirina ji temamê bêemriyê Xweda ya, xwe girtina bi temamê emrê Xweda ya. Rêya mustaqîm ev e. Eva ku her roj ji zimanê xwe dernaxin û em dixwazin, em dixwazin, em dixwazin ev e gelê Mislimana. Eger em xeberdana xwe û duayê xwe yanî û emelê xwe em bidin ber hev ka emelê me tiştê ku em dixwazin çi ye û tiştê ku em dikin çi ye. Em cennetê dixwazin, di rêya cehennemê de bibazin, çênabê. Cennet ancak bi wê cehdê dikeve nesîbê mirov de. Tu dawa cehda cennetê bikê û tu di rêya cehennemê de son xist hinga ku tu bimeşê, ew rê ne mimkun e te bibê cennetê. Pêxemberê Xweda yanî ji hedîsê wî nakê em vê nakê dibînin, ev cehdê dîtirê hemî feteferreqe bikum an sebîlî. Xwedayê Teala dibêjî, tu di va cehdê dîtirê gava tu bimeşê wê te ji Xwedê dûr kê. Wê te ji cehda Îslamê dûr kê, wê te ji cehda cennetê dûr bikê. Ev fikrê hanê kê dixwaze bila demokrasî bê, laîqlik bê, sosyalîzm bê, PKK cîlik bê, nizam çi bê, çi dibê bila bê. Tiştê xeyrê Îslamî her çi dibin bila bin, her rê xwediyê xwe dibê cehennemê. Vêna em baş bizanibin û sadece hinga ku me li mêj kir, sadece em bi li mêjê tenê vî îşî nebînin. Mesela aqîdê ye, zaten ev hedîsê me li ser mesela aqîdê ne. Ayca hinga ku em vî şeklî bimeşin, înşallah Teala Ew riya ku Xweda nîşanî me daye ku gotiye we enne hâzâ sirâtî. Rê zehf in. Ama riya min ya mustaqîm ha ev a, divê de bimeşin, em wê nakê nas bikin bi ayetê Quranê, em tê de bimeşin bi izna Xweda, hingî em ê bigihîjin cenneta Xweda. Eger ku em bixwazin herin cennetê, em bixwazin Xweda ji me razî bibe, kî em lazim e em bixwazin Xwedayê Teala me hemiya bêxê riya mustaqîm tê de bidê meşandin dawiya heta dawiya emrê xwe û me ji rêçikê dîtirê jî muhafaze bikê wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa alihi wa sahbihi ecmaîn tev de bimênin xêr û xweşiyê de heta bernamekî dîtirê. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.